Doktor Kemal Sîdo, pisporê Rojhilata Navîn li Komela Gelên Bin Gefê li Almanya. Tu jî nêzik ve dişopînî ku Serokê nû yê Amerîka Birêz Donald Trump roja Îniyê bi fermî son dixwe û dest bi serokatiya Amerîka dike. Tu Sûriye nêzik ve dişopînî, tu ji wê derê ji Rojavayê Amerîka û Kurdên Rojava peywendiyên gelek baş afirandine taybetî di warê leşkerî de. Tu ji birêz Trump û rêveberiya nû çi hêvî dikî? Bendewariyên te çi ne? Keke Rûbîn, bendewariyê min, hêviyê min ew in ku ev şerê ku niha li Sûriyeyê heye bê rawestandin, aştî berqerar bibe. Her wiha em hêvîdar in ku Birêz Trump piştgiriya Kurda bike. Piştgiriya Kurda li Sûriyê yanê piştgiriya Asûrî-Suryaniyan, kemîneyên olî, neteweyî, Xiristiyanan, piştgiriya pirrengiyê ye, pirrengiya olî û neteweyî. Loma jî piştgiriya Kurdan, wexta dibêjim piştgiriya Kurdan ez dixwazim bi nav bikim. Piştgiriya ew hêzên ku li ser erdê şerê DAIŞ'ê dikin, ew kesên ku xwedî proje ne, ne ew kesên ku projeya wan tune ye yan jî piştgiriya projeya Tirkiyê dikin. Hêviya me ew e ku Birêz Trump piştgiriya projeya pirrengiyê li Sûriyê bike, piştgiriya Kurda bike, pirrengî bê parastin, zimanê Kurdî, herêmên Kurdan, Hêviyê min ev in, ev in ku ku em li wê bendê ne, ji ber ku hikûmeta Obama heyf û mixabin di çend salên derbasbûyî de di destpêkê de piştgiriya îslama siyasî kir li li Sûriyê. Em hêvî dikin ku niha bi şêweyekî baştir pişt hemû ji hemû aliya ve piştgiriya Kurda bê kirin. Baş e, te bi xwe jî çend cara çûyî Rojava, te ev proje li erdê dît. Dikarî hinek behs bikî, taybetî bîra giştî Amerîkî de bi piranî bi zêdeyî naye naskirin, naye zanîn ev proje. Kekê Robîn proje naye naskirin em dizanin ji bo çi. Niha win dengê Amerîka vegerin tarîxa xwe salên 1992 nû wexta we dengê Amerîka çêkir dîsa Tirkiya li dijî dengê Amerîka derket. Wê wextê digotin zimanê Kurdî tune ye we nikarîbû dengê Amerîka çêbikira. Îro jî her tiştekî nuh yê kurdewariyê çêdibê dewleta Tirk li dijî vê yek vê yekê derdikeve. Em hêvî dikin ku ev tişt bê şikna yanê bê bi dawî bibe ku Amerîka Kurdan nas bikin, rewş li wir baş e, projeya Kurdan heye, helbet binpêlkirinên mafên mirovan hene lê em li ser wan jî diaxivin, em dibêjin gerek ew tişt neyên kirin. Lê hêza ku li Sûriyê xwedî proje Ew hêza ku li ser erdê heye, îdareya zatî yan jî xweseriya herêmî ku li herêmê heye, ew xwedî proje ne, aliyên din ne xwedî proje ne. Eger şerîet û îslama siyasî ew proje bê, eger Amerîka dixwaze dewleteke şerîetê li Sûriyê ava bike, bila piştgiriya Îtîlafa Sûriyê bike, bila piştgiriya hêzên din bike. Lê eger em demokrasiyê pirrengiyê dixwazin, divê em piştgiriya projeya li ser erdê heye, em piştgiriya wê projeyê bikin. Hêviya me ew e ku Birêz Trump jî vî karî bike. Baş e, Kurdên Rojava û hevalbendên wan yanî Ereb, Suryanî, Turkman her wiha Êzidî yanî wekî kemaniyeke olî behsa Êzidiya dikim. Ew divê çi bikin ku Ev proje xwe bidine nasîn. Heta niha di çi kêm maye aliyê Kurda de yan aliyê Rojava de ku xwe nekanîne xwe bidine nasîn. Tu çi pêşniyar dikî ji wan? Kekê Robîn, tiştê ku mumkîn e Kurdan, Asûrî-Suryaniyan, Ermeniyan, Êzdiyan li bakurê Sûriyê li Rojava kirine. Şerê DAIŞ'ê kirine, bi hezara kuştî dane, birîndar dane, birçî mane, Tirkiye sînor li ser wan girt, tiştê ku dikarin yanê kirine ser erdê. Niha ji Amerîka tê xwestin piştgiriya wan bê kirin. Tiştê ku nikarin bikin, helwêsta Tirkiyê nikarin biguherin. Ev tiştî nikarin, ev jî di destê Tirkiyê de ye, ne di destê Kurdan de ye. Lê tiştê ku li ser erdê wexta ku em alîkariya wan bikin, deriyê sînor bên vekirin, Hemî deriyên sînor, çûndin hatin hebe, xwarin derbas bibe, rewşa aborî baştir bibe, wê rewşa mafê mirova jî hindikî baştir bibe. Tiştê ku nayê kirin, Encûmena Niştîmanî ya Kurd naxwazin beşdarî vê projeyê bibin. Ez bawer nakim jî beşdar bibin heta ku Tirkiye razî nebe. Ez dibêjim ew hêzên ku li ser erdê hene, Hevbendiya Kurdî yanê Partiya Yekîtî, Partiya Pêşverû, PYD, partiyên din bi hevdu re kar bikin û li benda Encûmena. Niştimaniya Kurd bin heta ku Tirkiye razî bibe. Heya ku Tirkiye razî nebe ez bawer nakim ku ENKS beşdar bibe. E baş e de hemen heman Tirkiye ku tu bi firehî rexne digirî, rexne dikî, niha wisa xuya dike ku rêgir e di civîna Astana de ku ev Xweseriya Demokratîk bi navê din em bêjin Federasyona Bakurê Sûriye cih negire. Tevî ku yanî YPG û Hêzên Sûriya Demokratîk nêzîkî 5000 em bêjin hindayî hene. Çima? Yanî ev civîn dikare serkeve eger Kurdên ku niha piraniya em bêjin Kurda temsîl dikin cih negirin. Li ser vê astane dixwazin çi bêjî? Rola Tirkiye. Ez bawer dikim dewleta Tirk bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan tiştê ku lazim bû kir ku ji bo ku ew hêza Kurdî ku li ser erdê heye beşdar nebe, ji bo ku projeya Kurdan ser nekeve. Wek ku ez dibêjim proje ne tene ya Kurda ye. Ji bo min wek çalakvanekî mafê mirovan ku em kemîneyên olî û neteweyî diparêzin ji bo min giring e ka Asûrî, Suryanî, Xiristiyan, Êzidî çawa difikirin, ev ji bo min gelekî giring e. Rûsya, helwesta Rûsya çawa dinirxînî? Rûsya heta deme nêzîk rexne li Amerîka û hêzên cîhanê dikir ku çima Kurda venaxwînin Cenevre yek, du, sê û niha bi xwe jî tevî ku mevandariya serekî Rûsya ye, ew jî çavê xwe girtiye ji helwesta Tirkiyê re. Helwesta Rûsya çawa dinirxînî? Rûsya li gor berjewendiyên xwe difikire. Çawa Amerîka ji bo berjewendiyên xwe kar dike, Rûsya jî wisa. Destpêkê Amerîka guh dida Tirkiyê ku Kurdan beşdar nebin. Niha Rûsya guh dide Tirkiyê ku Kurd beşdar nebin. Lê di hêviya yanê li gor dîtina min dawiya dawî tu rê namîne. Divê Kurd beşdar bibin, lê heyf û mixabin ew Kurdê ku piştgiriya Tirkiyê dikin di vê pirsê de gerek xwedî helwêst bana, bigotin em beşdar nabin, em dixwazin hevalên me yî ser erdê hene wê bibe destpêkeke baş ku Kurd nêzîkî hevdu bibin. Lê xuya ye wek ku min got Encûmena Niştimaniya Kurd helwêsta xwe naguherê heta ku Tirkiye helwêsta xwe neguhere. Baş e. Baş e Doktor Kemal Zîdo, em gelek spasî te dikin ji bo van nirxandinên te. Xatirê we spas.